Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran û berêzan wek ku hîn zanin ku her rojekê Êvara Badînan radibîte mêvandariya kesayetiyekê bo wê yekê çend ronkirinek li ser babetekê bêne diyarkirin û em bêjîn hînên hêja û xoştivî jî çend pêzanîneka li ser werbigirin û em jî herwesa bi rêka wan peywendiya ewên hîn digel me dikin em jî pêzanîna ji heweyên hêja û xoştivî werbigirîn. Va em bêjîn rojên va rojên borî em bêjîn rûdanên awarebûnê û rûdanên em bêjîn hêrişên çekdarî durist bûyne lewma me vîya evroke jî em iş em bêjîn li ser vî babetî baxivîn lê tewerekê cuda da biçek em bêjîn ji hemî rojê cudatir ew jî em bêjîn rolê ragihandinê di van bûyer û rûdanên dawiyê de evên ku li Herêma Kurdistanê çêbûyn çawa bû. Evroke me mêvandariya mamostayekê zor zor berêz kiriye ku me li ser vê bûyerê baxivîtin ew jî mamosta û rojnamevan Îsmaîl Tahir Cangîr ku bi anehiya Xwedê dê behsê em bêjîn rolê ragihandinê keyn id van rûdana de û hînên hêja û xweştivî jî şêm rêka wan jimara ewên serşaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin lê hîviyeka here hîvî şeweyên hêja dikim ku em ji babetê xwe dernekevîn her peywendiyeka hebîtin bo zengînkirin û pitir gihiştina babetî bîtin. Mamosta Îsmaîl dest pê kê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava. Zor zor spas. Mamosta eger em behsê ergê rojnamevanî bikin id bûyerên wekî yên vê dawiyê de çêbûne wên ku vê gavê jî em bêjîn berdewam ergê rojnamevanî çi ye id van bûyeran de? Belê. Diyar e ku medya an yanî rojnamevanî bi şêweyekî giştî du lay e. Layek ew mirovê di meydanî ne ev ê ku bêjim dikevine cihê di rîdanê de her ji her rîdaneka hebîtin û layê dî ew e ev ê wan darêjît û amade diket û digehîn te pexşê bêja êdî çi radyo bît yan televizyon bît yan jî rojname û kovar bin. Li vêrê erk bêguman wekî pêşhatekit êt weko va pêşhatê di van 10 rojê di borî ku bêjim Kurdistan ketiye di haletê cengê de. Dijminek lê diyar bûy û pirtek an bêjim beşekî axa wî dagîr kirî û xelkê wî derbider kirî û bêjim haletê cengê bêguman mîdya Kurdî jî lê hate dest. Çawa hate dest bi min were ew dê bîte cihê danûstandinê û têbîniyê. Me wekû mîdya bêjim heke ez bêjim devera Badînan çiku em pitir yê li vê devera me yanî Duhok û Şingar û Zaxo û ev diyê vîya wî haletî ji te'lîm têne ser Kurdistanê dîsa ya cihê xwe de ye. Me wekû mîdya li devera me rastî me hazirî bû nekiribûn. Her me nezanî ku dê çekî wisa çêbît. Heta îhtîmale ji layenê dî jî ve. Tiştekî ji nişkekê ve bû mufaci bû ku ev bêjim hedete yan ev rîdane li devera me peyda bît. Lê demê peyda bûy em pîçekî bi şepirzeyî ve pîçekî aloz çûne di babetî de. Roja êkê û duwê îhtîmale heta bo mîdyakara jî tiştekî seyr bû bi şepirzeyî ve serederî gel kir. Roja sê û çarê piçekê nîmçe rêkxistine keftê. Nûke baş e yanî tu şê rolê mîdyayê ji rojê di êkê û duwê û îhtîmale sê û çarê jî baştir bijin bibînî. Ev e komeka hokara bûn ku em bêjîn rolê mîdyayê li destpêkê yê aloz bû. Hêdî hêdî bêjim rêkxistine ketê heta ev rûke mîdya çêtin baştir ji rojê di êkê rolê xwe bigêrîtin. Çiku mîdya wekî em zanîn ew bazine ye eva bêjim dorhêlî bi şaşê xwe bi rêka radyoyê bi rêka berperet rojname û govara bigehîn te berçav. An bêjîn pêkvegirêdana civakiye gel desthilatê yan bêjîn ew layene yê ku rastiya digehînîtin û çareseriya jî bo pêşniyar diketin û dan te cihêt bêjim peywendîdar. Ji ber hindê jî bi dîtina min ev rolê henê li destpêkê piçekê yê xav û lerzok bû lê nûke elhemdulillah bo me jî tecrûbe çêbû ev ê ku roja êkê û duwê nezanî dê çi ken roja sêyê zanî eger piçekê yek xemsarî jî hebin nûke piçekê new emnoa standartekê çêbûy mirov çê dibêjît medyayeka baş yê rolekî digêrît lê piştî borîna çend rojeka. Belê zor can. Mamosta em behsê mîdyakarî bikeyn û dema em bêjîn nava bûyeran de. Erê me mîdyakarî mîhenî heye ku em bêjîn taybet haletên hosa de ku rîdin. Me mîdyakar heye ku em bêjîn va haleta bi duristahî veguhêzî te di nava şaşê de yan ber perayan radyo nû. Belê. Her cihekî. Miletê pêşkeftî bêguman çunku ewan gelek serborêt heyên salêt borîn yê gelek rîdana da borîn gelek pend û îbretêt jin bi xwe dîtîn ewan yê şiyay pêngavêt mezin pavêjin. Bes li Kurdistanê mixabin taybetmendiyê hetan û ker rûlê xwe nedîtiye. Yanî eger serbor hat û ezmûn hat bêguman dê bi xwe mifay jê wergirîn. Bo nimûne Bijîn sala 2000 hêr ve piçekî werziş biha keft li Kurdistanê yanê me yarîker kirîn rahêner înan cumhurekê baş çêbû yarîkehê baş çêbûn hêdî hêdî mîdyakarê werzişî peyda bû. Piştî hingî hindek halatê bijim yê saxlemiyê ev dewrê derzîkdananê ev bijim berfirehbûna kastê yê saxlemiyê hêdî hêdî dê bînî Rojnamevaneke taybetmend di warê saxlemiyê de çêbû. Dîsa hewêt berfireh li ser jîngehê bû nimûne çiko Kurdistan welatekî guzarî ye, xelk qesta cihê guzarî ye heta Kurd jî yanî. Bi taybet di bihara û havîna de dê bînî hêdî hêdî rojnamevanekê jîngehê peyda bû. Mixabin di biyavê dî de me taybetmendî nîne. Wextê bijim bo nimûne ev rûke haletekê cengê me gotî nişkekê be li Kurdistanê peyda bû. Peyamnêrêt hunerî, peyamnêrêt roşenbîrî, peyamnêrêt medenî êt ku xedemata rojane biçin êş û aloziyêt yêt yêt bijim cadê ev rûke yê li ber rûke şerî têne dîtin yê nûçeyek şerî digehînne me. Ji ber hindê jî ev e çêbû çimku me mîdyakarê taybetmend di warê cengê de nîne. Heta nûke Ez êk peyamnêrî pêna hesiyêm meydanî îhtîmale du roja jî meşqe kirbîtin ka dê çawa gel pêşmergey bo nimûne nibît wê şevê yanî dîrî mala xwe yan dê şêdin pirêka bi telefonê û hindek amîrê diyê teknolojî dê wî noçe yan wî wêne yan wî fotografî gehînte dezgehê xwe. Heta dûmayê ji vê rê biçî me kêm û kasiyê diheyn. Lil'ilm 22 sal yan 20 sal bêjim kêmî tiştekî gelek mezin e çunku me gelek gelek pîteyê daye ragihandinê. Êkemîn tiştê Kurda piştî serhildana noto êkê dest havêtiyê û gelek pûte dayê bêguman mîdya bûye. Yanî li noto êkê duê televîzyon vî bajarî hebûn, radyo hebûn, rojname hebûn, govar hebûn. Berdewam wekî piçekî înternet erzan bû û bi rêka Tirkiye û ev ê bimşe kompaniya bajarê me bêje ji noto heşt ya noto nehê înterneta lê heye û saytê lê heyîn û ev e. Lê mixabin me hizra xwe di wê rê de nekiriye ku me mîdyakarê taybetmend hebin. Mîdyakareke hemî şûla diket. Mîdyakar e Mîdyakareke ne taybetmend e çi şûlê cim destnîşankirî de. Belê mamosta. Nebûna mîdyakareke em bijîn ku yê ne taybetmend bî taybet berokên şerî. Erê eve lawaziyê naexîte karê em bijîn mîdyakarî êk û di heman dem de lawazî nakevîte wî berokên şerî çinku ew bi xwe ve bît ew pêşmergê wê gavê berevaniyê diket baş e bi xwe ve bît yan vî ve bît evê ku vê gavê nezanî dê çawa xwe parêzît yan dê çawa em bêjîn hewalekê wergirîtin. Belê. Diyar e ku ev hevalên me ev ê bûne qurbanî di mîdyayê de. Ez nabêjim ne şarazayiya wa bû, lê eger meşiqkirî bane da rewş ferq bîtin. Yanî Kamêran Necim yekî ji mîdyakar û wênegirê di Kurdistanê ye, di van rêdana de yê berze ye. Ew kiçika berî du sê rojeka Denîz Firat dîsa îhtîmal e qurbaniya vê bêmeşqiyê û vê ewêdiyê ye. Ez hes nakim çi rîdanê dî çêb bin, eve bes bo bîrhatin min got. Wextê di haletê cengê de pêdivî ye rojnamevanê taybetmend hebin. Zanin dê li kîrê bin, zanin dê çawa bin, peywendiyê wan dê çawa bin, esrarê wan, nihêniyê wan keşif nebin, bila ciktor û kamîrê wan a neêne diyarkirin, bizanin dê hewalî çawa peyda ken, bizanin dê çawa peywendiyê bi mirovê manî ken. Evê tenê hemî Ez bêjim verêjeke, rîvareke bo dezgehê ragihandinê ku pitir hewalî, pitir pêzanînê, pitir wêney, pitir fotografî bi dest ve bînîtin. Ev e xala ya serekî ye. Xala dî ev ye ku heta ku me jî li berûkê şerî serkirdêt me, efserêt me, rêberêt yê pêşmergey neşiyaye teamuleka baş li gel pêşmergeyî bikin. Yanî bo nimûne gelek caran me dîtin Navbajêrî yan cihêt ne gelek nêzîkî berûkêt şerî peywendît hatine kirin, dîdarit hatine kirin, wênet hatine hinartin. Eva henê bijim lawaziya mîdyayê digehînîtin. Eger em taban xwe hindek bijim dezgehê ragihandinê yê mezin hevber bikin. Yanî wekî Cezîre yan wekî Erebiye yan wekî Sky News. Yanî me dît çawa şerê 2003 de kamera Fox News a Emrîkî bi singê debabekê an bijim zirîpoşeka Leşkerê Emerîkî vebû wekîl Besra dihate Dîwaniyê û dihate Nasiriyê û dihate Kot û dihate Bexda. Eva henê. Em neşên vê bikeyn, bes eqellehu em direwê jî an xapandinê jî digel cumhurê xwe yan bînerê xwe yan xwendevayê xwe nekeyn. Ev e zora muhîm e. Ya dî ew wênê dibêjim yê desttêvedayî, ev ê fotoşopkirî. Em hişyar bîn bi kar neyînîn. Gelek car bi taban Kurdistanê hatiye bi kar înan bi mixabinî ve yanî. Wekî dî ev wênê kevnê di erşîfê me de dîsa dê zerer bo me zibirin. Wextê em behsî hewalekê germ bikeyn û em wênekî kevn yê fotoşopî bi kar bînîn. Xala dî eve ye ku gelek cara zanyariyê xelet digihne me. Çiku me îhtîmal e jûreka bêjim ya pêzanînê leşkerî nebûye, me efser yan jî serkirde nebûye pêzanînê bidete me. Peyamnêrî ka çi îstîntacat, çi bêjim verêja ya ya meydanî ya xwe dîtiye, çi guh lê bûye, çi telefon bo hatîne, dê ewa kete pêzanîn û detin. Îhtîmal e gelek cara digel pêzanîna direst ya ku em fay jê dikin wekû Kurd dibîtin dijminê me jî faydeyê jê biketin. Hindek nihîniyên me jî digel belave bibin. Eva henî hem mît kefte di bin çarçovê peyamnêr an mîdyakarê meşiqdayî ve. Yê ku bêjim taybetmendî di warê Medya cengê de hebîtin. Zor can. Em dihêne ve ser em bêjîn hebûna joreka pêzanîne û em bêjîn verêja rojnamevanî lê te behsê hebûna wêneyên fotoşop kir ku belku hindek kes em bêjîn dê newe yekê wê ji dem rêka wêneyekê fotoşop vê em bêjîn va rojên borî de cenabê te weko rojnamevanek te tiştekî hosa dît ku hatiye kirin? E bêguman pitir ji carekî jî hatiye kirin. Min nebêt ez di vî zirûfî de an bêjim di va kewdana de kesekê bifedehînim yan hetikberiyê toşkemê. Rojnamêt me, li televîzyonêt me heta bêjim li dezgehêt me yê bêjim yê elektronî wekî ajansê dengûbasa bi deha ev tiştê yê belave bûyn. Bo nimûne wêneyek Li Misrê çêbûy me yê fotoşop kirî me yê gotî eve Şingar e an Sinûn e. Tiştekî li Lubnanê çêbûy me yê gotî eve Heyel Qahîre ye li Mîsil an jî bajêrkekê dewroberê di Mîsil e. Eva henê gelek gelek zererê li me diketin û pitir jî wekalatê dîjîtal yê dibêjim yê elektronî evê dikin. Heta rojname û govara jî kê çêbûy. Ew pêzanînê di belave dibin Gelek cara dibine sebebê hindê ku nihîniyê di leşkerê me an jî yê pêşmergê me belave bibin. Ev ê di henê hemî bo me gelek gelek bi zerer zibrin, bo hindê zibrin ku dîsa dê bêjim me di van 22 salê borî de neşiyaye em taybetmendiyê bo hindek mîdyakara çêkin vî karî bikin. Ji ber hindê jî hemî corê di mîdyakaran li berokê di şerî an jî di nav pêşmergeyê de hatine dîtin. Belê. Cenabê te behsê em bêjîn jûrekê kir ku em bêjîn di haletên hosa de ya fere bête pêk înan bo wê yekê verêja rojnamevanî her êkê ku li cihekê verêja wî bête wergirtin û dîmayê êk dengo hebîtin. Boçî heta vê gavê em negehîştine vê çendê ku tiştekê hosa bikîn yê akademî ku hemî xelk jê mifadar bîtin û tiştekê rastgoyî bît bo xelkê. Belê. Gelek cara bêjim pêşrewekê an nizam pilawiya zabitiyê bi zabit min ji ber nekiriye navê Helgurd Hikmet derkevî di bi navê Wezareta Pêşmergeyê. Xwezî ew biba bêjim axiftinker yan çi dibêjinê berdevkê Wezareta Rewşenbî Pêşmergeyê ewî rojane pêzanîn û mewqif helwêst diyar kiriba. Eger ne jûreka bêjim ya ya pêzanîna an ku Bijim melûmê bide te rojnamenivîsa hema li cihekî wekî Sihêla an Pêşabîrê heba an li cihekî wekî Xetarê heba an bijim her cihekî cuda yanî. Ev nebûna yanî dana pêzanîna bo mîdyakarî bi rastî zerareka gelek mezin a li me kirî. Yanî li ser Facebookê yan ser Twitterê yan heta li ser hindek bijim saytê dî jî yê di înternetê heta di ajansê dengûbasa de bi seda pêzanîn belav bin, bi seda wêne belav bin, li ber mirovî berz e bî kîşkiyê dirist e kîş neyê dirist e, kîşkiyê nî ye kîşkiyê kevn e, kîşkiyê fotoşopkirî ye kîşkiyê dirist e. Çiko bo mirovê sade, bo cumhûrî tu neşî wênê fotoşopkirî jî yê yê resen yê esîl cuda bikey. Ew şûlê jim karmendê yê yê fennan e, yê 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 xudan şiyan e, yê zîrek e. Ev ê ku bijim tu wêreyî de şaraza. Mirovekî gelek gelek zana nebî jêk fereq naket. Ji ber hindî jî wextê tu îtlaqa pexşê televîzyonê te yan rojnamekê berdeye nav cumhûrî hemî kes dixwînin. Mirovê yê xwendina wî adî, yê mirovê xwendina wî bilind, yê bijim şofêr, yê dukandar, yê mamosta hemî tenawilê dikin. Ji ber hindê jî zerareka geleka mezin jê çêdibîtin. Ev e xalek xala dî dana melûmê di wî wextî gelek ya bijim moxil û bêjinkirî bîtin. Eger jûreka. Bijim ya ya taybetmend ya pêşmergeyê bi xwe ve derkevîtin. Bo nimûne gelek ca em pitir di nav bijim warê penabera de em kar dikin vê hefteya borî de çi em pitir yê di nav Dihokê û rexûdorê Dihokê de hindek ca dibêjin me 200 hezar penaber ne dibêjin neyê mubalexê dikin 140 hezar in hindek dibêjin ne bira ser 260 hezar de ne yanî heta em jimara bijim ya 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 nêzîk ya teqrîbî ya penaberê xwe nizanîn. Berze bû. Yani penabera qeza min muhecer evê ku şingalê û zumar û evê ku têne nav bajêrê pêt vî harîkariya ev reqemê tenê gelek muhîm in. Bija hindê yani bo nimûne wextê tu dibêjî sê pêşmerge şehîd bûn û ew reqemê xelet bît tu dê zilzalekê li wê mintaqê peyda key. Her êş me destê wî bi dilê wî ve birayê me mirovê me hevalê me evê ku bijim berokê şerî Ya Rebî tu çi xeberêt nexweş me guh lê nebin. Her êş me ji dev xwe dibêjîtin. Çi ku emî mirovêt me ne û xelkê me ne. Ya dî wextê tu heta yê rexêdî jî wextê tu dibêjî me 300 DAIŞ kuştin û ev xwe 15 bin an 20 bin. Ev wî wextî jî te zerer gihande me te tefauleka an bêjim keyfxweşiyeka muzeyef ya muzewer nav cumhurê xwe da çêkir. Wextê bo nimûne tu bêjî rewşa me li filan cihiya baş e piştî du saeta diyar bît ku rewş neya baş e. Wextê tu dibêjî xwe ragirin û em ê di pêşkeftinê de û te hendî du bajêrkê neketine lepê dijminê me. Eva henê hemîş nebûna melûma dirist e, pêzanîna dirist e. Eve jî bo hindê vedigerît ku me joreka emeliyata nîne mewqifî bidete cumhurê me. Çiku me bi vêt û me nevêtin mîdya dest û lepêt cumhuriye da bişêt pêzanînê bo bînît. Çavê me xireka. Ez êş wana me Cavê min îhtîmale yê li 15 qenatê televîzyonê. Ji vî dibe me vî, ji vêrê dibe me vêrê, ji vêrê dibe me vêrê. Ka çi tiştek dê pitir melûmê de te min. Kî zindî di nav cumhurî de ye, kî zindî bijim li ser xetî ye bo nimûne. Gelek dest dest havêjîne kompîuterê dixwe li Facebookê yan jî li Twitterê gel xelkî baxivîn li li Tirkiyê rewş çawa ye, li Şariya çawa ye, li Xankê çawa ye û hevalê me heye yanî. Dê bînî xelk çavê wan deqîqe bi deqîqe yê li pêzanînê. Eger ev pêzanîne bêguman ya kurtkirî bît ya puxte bît û erqam û bijim jimarê wê dirust bin, ey wextî bêguman millet jî dê mifayê wergirîtin û bil muqabil tiştê mubalaxe û yê saxtekirî jî nakefte di nav cumhurî de ku sibayî em xwe lê peşêman bibîn. Zor caran em dê va peywendiya wergirîn birader serhêlî bûn lê hatine qutkirin ber sohbeta me belê kak Şînwar belê kak Şînwar dem baş kak Şînwar belê nema kêşeyîn mamosta em behsê rolê ragihandinê bikin kengî rolê ragihandinê em bêjîn bîte rolekê nerênî ku xeletiyê bigehîn te me em bêjîn ku û salihê berjewendiyê em bêjîn beramberî mirovî dijminê mirovî da kar biketin her evên cenabê te em bêjîn amaje kirîne seriyan hindek tiştên vana master jî hene. Bi rastî heker ev rewşa vê gavê neba min diya min bi nav gotbane. Da pîşekê paş ve çoban û bi xwe da çobane. Yani me qenatê televîzyonê hey ev rûke bo nimûne yê gel cihêlekî axivît yê dibêjîtin ez ê Rebîa. An bêj ez ê li Sinûnê. An ez ê li Çiyayê Şingarê. Ev e yanî kengî jêder e. An bo nimûne dê rojnameyekê bînî îhtîmale yê pitir pesna dijminê me diketin ji ku dijminê me bişkênît û ew ê li wê hesabê ku wî qanemaniyê kir û dijminê me şikand belê eş nezanîn. Yanî eva henê bêguman dibîte mîdya negatîf, mîdya nerênî li ser me gelek xerabî dizivrîtin. Yanî nizanim min nebêt ez biheme wî hedî. Gelek cara da mîdya tiştekî bêjîtin piştî hingê bi du saeta yan bi sê demjimêra tiştekî dî derkeft. Me gelek zerera wê da. Ev e xalek. Xala dî ev e ku tu wekî wekî pêzanînê digehînî tu ji pêzanîna xwe neyê pişt rast bî. An jî tu tiştekî bikey tu yê li wê tesewirê ku ev e di mifayê te de di mifayê bereyê te de dûmahiyê zererê bigehîn te me bi xwe. Ev e taban halatê gelek mezinê çêbûn. Ji ber hindê jî gelek cara mîdya nebûye ew cihê baweriyê yê mizdaqiyetê rastgoyiyê di nav cemawerî de çinku berî hingî xinde xeletiyê dikirîn. Yanî eger ez kurt bi zivr me bo nimûne berî van rîdana bi deh rojeka yanî ez behsî nîva Remezanê û hêr ve bikem berî 20 roja heyvekê bo nimûne. Yanî me mîsil saqit bû bajêreke pitirî 3 milyon mirova tê de dijîn kete destê DAIŞ. Em li Dihokê em li Dihokê me çi dikir? Yani me bejn û bala DAIŞ digot. Rojnamê me methê DAIŞ dikirin. Rojnamê me. Qaremaniyê Daîş li Mîsil û Geyara û Tikrît û filanê tînane xarê. Me haleyek û bijim quwetek da Daîş ew mistahilî wêrê nebûn. Yanî ev çi bû Daîş bêjî? Yanî wextê tu dibêjî Mîsil kete destê Daîş, Samerra kete destê Daîş, Tikrît nizanim kîrê saqit kir, nizanim te welê kir keennema eve bi qederî hêza Rûsya ye an bi qederî hêza Brîtanya ye û yê çend û 600,000 mirov in û debabe û teyare û helîkopterê digel. Evê tu nefsîyen yê me wekû xelkê Dihokê wekû xelkê Kurdistanê tu yê me tu yê me tehtîm dikey. Tu yê me tu yê quweteka mesir deye dijminê me şiya ku wî hebîtin. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Çiya dem baş. Alo. Dem baş. Ser çavê min. Zor spas xêr namê wanê me jî dike. Zor spas. Rastî kak Bilbil ev çim bêjim babetekî gelekî muhîm e vî serûberî de. Belê. Her rojnamevanek dizanîtin ka carê wî çi sinor hene. Belê. Çimkî wextê mirovê gavê karekî biketin wekî tu karmend bî li cihekî dibêjte te şolê te ev e ev e vê gavê lazim e her ragihandkarek zanîbin karê wî çi ye. Belê. Taybet taybet di va serûberê di vê gavê de ku ku em şên bêjin Kurdistan ketiye di vê qeyrana anê ya siyasî de. Belê. Ez pirsiyaran bo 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 mêvanê me berêz e yanî vê gavê lazim e ez xwe ez xwe tiştekî dibêjim boçî ev serûbera rûy da boçî ragihandkarî karê xwe dirustî nekir çunkî ji ber hindek egerê vê gavê gelek dezgehê di ragihandinê gelek rojnama yanî kabirayê înay yê kiriye yê kiriye cihê xwe yan yê kiriye rojnamavanê li xwe wasita ne Bexda ka şiyanê tu yê dikarî çend in. Belku dê ber xwe de tê mirovekî wî yê wî cî dê pirêka wî mirovê xwe kişîte nik xwe û û û dê dete karî nik xwe baş e na Bexdayê ka carê ev însana şiyanê tu yê yê rojnamevaniyê yê şiyanê tu yê carê ka çend însanekê însanekê rojnamegerî ye yanî çend tê digehî ka ka dirist karî wî yê dirist çi ye çawa dê peyamê gehînîtin caran bo wî tu nabêjî yanî eba bo eger heta ev rûke jî yanî hindek rojnamevan Yanî heta ser ser torê komelatiyê wekû Facebook, wekû Twitter û gelek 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 komewîdiyê dî yanî hindek deng û bas radgihîntin çêdibît çêdibît xelkê me yê pê dikevîte xeteriyatê de. Heta bo zanîn yanî berî 4-5 rojan hindek rojnamevana yanî li torê Facebookê di komelatiyê naxar gotî xelkê Dihokê bi revin zîtirîn wext ku DAIŞ daxilî be. Eva çend yanî tu kabrayekî Rojnamevan tu çend çend hemî mesuliyetê tê tu bi axiftinê bîje xelkî. Carê başe nabîtin hikmetê dergehek hebît yanî ev însanê sosa ji tî jî rojnamevanî eve lazime lazime sinorek bo va rojnamevana jî hebî karê xwe bi dirustî bilakes yanî lazime piştevaniyê pêşmergeyê bike piştevaniyê bo hêzê tî bike lazime xelkî aram bike cara seydayê gotî mêvanê me barêz gotî Ne her roj çar pêncekê di nealê hatîn bo min çar tiveng dizîn ji hikûmeta Iraqê bêne vêrê çar tivenga pavên em Dihokê bîjne xelkî birevin. Yanî me'l-esef rastî û peyameka dî me heye bo xelkê Dihokê û bo xelkê Kurdistanê bi giştî bila ne çar ez ez şên bêjim çar însanê dikoşînî ev rûke hatîn bi navê bi navê bismillah û bi navê Xwedê û bi navê bi navê dewletekê şinî bijîtê dewleta îslamî baş e tu ser çi esas tê bi navê dewletekê tu xelkî bikujî û xelkî xelkî azar kê Belê kak Çiya zor zor spas ew babetekî ji da zor zor spas bû te. Dirist dewrê xwe rabît û dirist heqê xwe helal biket û ew parê ew ji wî girîtin dirist kete devê eyalê xwe de û destxweşiyê li te bernamê te dema ez dema ava jî. Dest xweş bû te zor zor spas kak Casim demê te baş. Elo kak Casim. Kak Casim eger kerem key. Alo. Belê kerem ke kak Casim. Çawanî başî? Ser serê min zor spas fermo. Ez xêra ana mêvanê te dikim. Zor spas bû te. Rastî sala babetê babetekî cihê xwe da ye. Belê. Û digavê jê diyorum dezgeh ragihandinê hêk duristayî şûnê xwe nakin. Yanî Herî cê tiştekê ji ber xwe vê gavekî seba ew şerê vê gavê çûbe di Kurdistanê de. Bes. Ev rojname cê gavê jî yanî herî cê tiştekê ji ber xwe yek dê beje wî va pêş pêşmerge kuştîn, yekî dê bije sêd kuştîn, yekî dê bije yanî bo çi bo çi vê gavê ev ev rojnamevanan jî ev televizyonê te bo çi wisa giran tiştan nexwarê. Dikarim. Zor zor spas bi te kak Casim. Belê zor zor spas bi te babet em bêjîn gehişt. Mamosta peywendî hemî behsê wê çendê dikin em bêjîn boçî hosa êk kî dê va rojnamevana em bêjîn çi nav dayne ser dê siza det dê çi lêket kî dê va kesa em bêjîn lêpêçînê lêket ku heta ev tişte hosane bîtin û me tiştekê dirist hebît ew êk û ya dijî kak çiya heman dem de dibêjîtin Wextê kesek dibîte rojnamevan bi wasta bît, tu nabêjî dê berhem ev e bît. Diyar e ku ew lawaziyet ez û tu jî ev e ji saet şeş were behs dikeyn heta nûke. Xelk jî hemî dizane. Belê hemî ji bo hindê ye ku me bijim lawaziyet mîdyayê de heyne. Eger ne ema me çi behs nekir û bes da destxweşiyê li mîdyayê keyn. Rastî Axivnêt wan hevalan ez gelim yanî ez dupat dikim. Me mîdyakarê lawazê hey, me mîdyakarê hey eslan nizanî mîdya çi ye. Me mîdyakarê hatî bo meaşiyê hatî, me mîdyakarê hey yê hatî bi xwe cihekî bibînîtin ku dabêjin ez ê li radyoyekê yan rojnamekê dewamê dikim. Ev tişte hemî me yê heyn û mixabin mişene jî. Ev e bêjim egerê serekiyê Vê vê diyardê jî mesûlêt êkê yê di van dezgehêt ragihandinê ne ku hindek mirova di nav saziyêt xwe de wergirin ne mîdyakar bin. Divêtin ew bêjtê ev ev kir, wêney naêt kir, peyamnêriyê naêt kir, bêjeriyê naêt kir û bikir heta dumayiyê ku bi xwe mîdyakara hilbijêrîtin ne mirovêt sade bi navê mîdyakar û evet mişene jî yanî li her dezgehekî mirov şêtin gelek nava bijim pelbijêrîtin. Xaladî eve ye ku em çawa dê şên Bijim mîdyakarekî baş çêkin. Yanî gelek cara xelkê eger kurd dibêjin eger nezanî çav de cîranî. Bo nimûne li Ewropa yan jî li hindek welatê ji me pêşkeftîtir çawa mîdyayeka ya ya rastgû ya saxlem ya bi hêz peyda bûye. Wan gelek xolê dikirîn, meşqê dikirîn, workshopê divekirîn, yê dihinartîne bijim xola ji derve meselen rahênerê dibû ji derve înan. Ku hêdî hêdî astê wî pêş bikevîtin. Me bo nimûne mewhîbeya heye yanî em çi dibêjînê cure dahênanek ya li def wî mirovî hey û ew dahênan hêdî hêdî dê pêş kevît heta bibe mîdyakarekê baş. Ev e wê nagehînît ku me kes nîne. Yanî me hindek mîdyakar dîtin bi rastî cihê dilxweşiyê ne. Yanî yê ruha xwe tavêjîtin û yê bijim şûlekî gelek gelekê baş diket fî sebîl şit wêneyekê rastgoyê ciwan dilê yê berey an dilê rîdanê bo xelkî veguhêzîtin. Ev e hebûyîn û bo rîdana ji li me gelek cara dîtin. Bes heman dem de me yê lawaz jî hey. Me yê heyî eslan yê bûye asteng ku mîdya bête pêşkêşkirin. Ev e jî hebûye. Li Kurdistanê kes nayête sizadan. Ev e ev e musîbeta mezin e. Yanî ser astê bilind xirabiyê têne kirin kes siza nadet. Ser astê kêmtir û biçîktir û navîntir dîsa nayêne sizadan. Me siza nedîtîne li Kurdistanê. Ev e xalek. Xala dî mîdyakar jî wextê rolê xwe needa ket. Ew ew rêveber wî siza nade çiko wî rêveberî ew ê îna. Belê. Belê. Ev e hemî bêjim ê ku digirin ku me astengê mezinê bêjim mîdya Kurdistanê de heyîn. Eger ne meselen bo nimûne yanî vê Êk kenalê devera me, bijim Badîna Xirê, ev e çar, sê çar qenatê li Zaxo, çar pênc qenatê li Dihokê, îhtîmal e li hindek cihê dî hebin ez nizanim. Heta nûke me neşiyaye em musahemê hema di xirvekirina harîkariya de bo xelkê xwe yê aware bikin. Lil'ilm ser 250 hezara aware ev rikeyê li Dihokê. Yanî ez çûme hindek cihê di xirvekirina harîkariya, yanî kenalê televîzyonê harîkariya wan nakin. Kenal radyo harîkariya wan nakin. Rojname do taswîrê wan nayîn nexarê. Peyamnêrek naçit lîqayekê biket biştê te çend tişt wergirtiye û te çend gihandiye penabera. Lil'ilm ev rûke erkê me hemî dihokiya eve ye ku em milyon mirovê li devera Badînan jîn em bes harîkariya penaberê dixwe bikin. Eger em bêjin 250 hezar penaber yanî rojê 2000 nan, rojê 1000 bitlêt avê, rojê Hinde xwarin û hinde filan û hinde şîrê zaroka û hinde hefada û heta dûmahiyê. Wextê te ev pêdiviyet rojane hemî hebin û te dezgehêt mîdyayê yêt yêt nivistî hebin. Gelek televîzyonêt me yêt lokal bo nimûne dişên vî rolî rabin. Saheyeka mezin e du kamîra da nê mubaşir an jî ne heta ne mubaşir wî xelkî dervêxine vê harîkariya dibin. Yanî harî xirvekirina harîkariya bo bîbelerza Wanê wek nimûne. Me çend şiya kenalêt me Vîn TV, Badînan TV, hinde kenalê dî rolekî gelekî baş dît. Li vêrê kenalêt me divên teqlîda Cezîre û CNN bikin. Vera tu qenatekî lokalî, tu qenatekî. Xwe razî be. Ey yanî tu tu li dîf mistewayê xwe be. Ev rû rîdan û karesata di bajêrê te de çep dewêrê. Te şûlepê nîne tu tasrîha Obamayê bîniye xwarê an jî ew peywendiyê ser astekê bilind tên. Ev e şûlê Rûdaw e, ev e şûlê Kurdsat News e, ev e şûlê eva qenawatê texesusî ne. Tu bi şê şûlekî di bajarê xwe de bikî. Ev rû berê xelk berê xelkî bide hindê nonî bene wan cihê di xirbe kirine harîkariya pêlava biben, cilka biben, betaniya biben, îsfenca biben. Min ev de zî mewzûî dirêj kem. Televîzyon şûlê xwe çêtir dizanin. Bes wextê di rewşekê de mirov dilê mirovî bo awara bisujîtin û kenalê di me dinivistî bin Mirov mecbûr e bi axiftina wê jî din. Ev e xwe tiştek. Ya dî mîdya ne hema tiştekê bijim yê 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 bizmarkirî ye, yê asankirî ye ji cih nalivît. Bilakes bi tiştekê nerm bît. Tu fişeyî bi serê wî badey. Tu fişeyî ev rûke berê wî bideye xirbekirina harîkariya. Sibayî tu berê xwe bideye handana filan tiştî. Tu şî rojeka dî berê bideye filan tiştî. Remezanê berê wî bideye karûbarê ayînî û yê diyanetê. Roja yanî tu tişeyî Bêjim hevsarê mîdyayê bi gelekê nerm bît. Naçî bît yê hişk bît wekî ev Te kîrê vê dê bixwe be ewê. Zor zor mamosta. Em dê bi her du peywendiya wergirîn. Kurdistan demê te baş? Elo Kurdistan. Serçavê min Kurdistan fermo. Zor spas. Kerem ke kevçek dengê xwe jî bilind key Kurdistan. Sebaret babetê he. Belê. Ez bînim gelek kanalê ragihandinê. Belê. Dê rabin hindek deng û basan belav ken ser hizba xwe ve an parta xwe ve. Belê. Ez jî rexne bînim û tundî dane dikem çimkî gelek ya kirî de em rabîn navê parta xwe bînin û navê pêşmergey labin ku em jîna bêjin hêzên pêşmergey yek rabin azadkirina awareyên çiyayê Şingarê. Belê. Em bêjin hêzên me yên rabûn. Wekî dî min Bo nimûne li kenalê heye deng û basekî bilez bî çêkiribû awareyê çiya Şingalê hatibûne azadkirin ji layê hêzên Û ve. Heta ez bibî ew wekî pirba hêzên pêşmergê ve dê gelek cantir bî çimkî çi hêzên taybet ji layê çi parta ve nehatîne ferêkirin bo azadkirina awareyên çiya Şingalê û ez gelek mutaba'a bernamecê dikim heta min kê baş e bes bo vê rexneyê rastî min neşiya min viya ez Rexne li kenala hewe kir. Zor zor spas bo rexna te ava kere inşallah. Zor spas. Dûskîn dem baş. Alo, dem baş te ke dilê Ser çavê me zor zor spas kerem ke. Bareta mêvanê de baş xêrhatna mamoste Xwedê berek kem. Zor zor spas. Min bêhêst rexne ji we rojnamevan hebe behsa te rexne kêm ez mamoste xwe zor darek İsmail Dînagî çimkî ez xwe biyayî ne yekîn ji encamê Senterê birayek ya Rûzvanî te. Belê be. Berê pisyara min bo rojnamevana erê ma rojnamevanê me bo me çi kiriye di şerî de tenya li xwe ceng te layanekî dibêjî filan cihê xwe nêzîre xwe de nexta tê çite de fîlanî de bes berbelê dike ve nexta tê çite cêdî dibêjî tê ev filan layanî em xwe pakînin tu dê çi de fîlanî em xwe pakînin an dê çi di cêrê şer e heta ji sebeta dîte xelkê dihêkî ew ew dîte man ku erê ma Daîş dête dihêkî xitan girtiye ne çavêtin Belê. û pisyara min em dibêjî bêrê bila rojnamevanek bê karekê wisa bike ku çi te dest wextê pêşmerge de be tevdîlê bike xwelatinê wî barname nîkarî bizanin tunda kes kî hebin xizmeta vî pêşmergeyê de min xwedê ev kare Ev kara dê bibe ji bo destpêkiya me dê çi gelin ma hindek kesa belbelê dê hera min hindek kes ya bêjê ma ji ê destniveke xwe bixtebin ger kes ya bin karê xêzanên pêşmergeyê de bin pêşmergeyê de bin eger ev ji te dihê bebeke xêzana pêşmergeyê jê re jî sinûrî de erê ev bû çi û ya ji wê jî bila çi le nebêjin ev çiya şingarê rizgar girû te rizgar nekiriye rizgar kiriye de ne bes me navê çiya şingarê ne çebûna. Zor zor spas bi te dostî. Dest xweş. Mamosta rojnamevan an em bêjîn mîdya bi giştî hizbayetî bi xwe vedît em bêjîn bo çona te ed van rûdanên vê gavê de? Bêguman ez teyîda axivina van hevala dikem. Xas taybeteke em bêjin rojê di êkê gelek hizbayetî hate kirin. Gelek nav hatine gotin. Lê li dûmahiyê tiştek diyar bû ku miletînî ji hemiyê mezintir e. Eger hemî hizb nebine êk, neşên miletê xwe parêzin. Eger hemî hêz û hemî şiyan nebine êk, Kurdistan wekû niştîman, wekû welat nayête parastin. Ji dîriş şîarata, dîriş wan dirîşmêt hatîne bilindkirin ku li cihekî eger pkk Sûriyê nehatba û li cihekî eger pêşmergê nizam çi nehatba û li cihekî eger filan nehatba, bêguman ev hemî bûne dirûşm û şîarat û ya bêjim ya dirist ew bû ku hemî hêz û layen ferqa Celewla û Guwêr û Şingarê bo Kurdan nîne. Eger Kurd li Kerkîkê şermizar bûn yan Şingarê şermizar bûn, her şermizarî bo Kurda ye. Ev divêt bêguman em gehiştine vê qenaetê. Tiştê here baş e di van rîdana de Kurd hemî bûne êk. Gelek cara ez hindek postê ciwan di Facebookê de dibînim dê alayê çar hizba bêjin bo nimûne eve şiyan serkeftinê bînin. An eve tê pêşmergeyî sibahî dê bine êk û dibite pêşmergê Kurdistanê. Ev tiştên henî rastî dilxweşker in. Bo min keyfeka mezin e wekî Mexmûr bête wergirtin. Wextê Guwêr bête bijim kefte bin perrê Kurdistanê. Eger em bişên sibahî Zumar û Şingarê û Sinûnê jî bixîne bin perrê Kurdistanê û azad kên bijim ji van Dijminê tenê yê tîrorist. Wî wextî bêguman dê dilxweşî bo min çêbît eger em li Celewla û Se'diye û Idêm û Hemrîn û filanan jî em serkeftinê di mezin bînîn. Anku sinûrê di Kurdistanê hemî bêne ewêdîkirin. Ev e bêguman ev şiarata roja êkî û duwê hebûn. Bes bawer bike vê cengê yanî sedmeyek bo Kurda çêkir ku îhtîmal e eger em tenê bîn em têra hindê nakeyn. Eger xelkê Kerkîkê û Miqd Ewdiyê bêjim yê Celewla û Se'diye jî bi tenê bîtin neşên tenê çi bikin. Ka çawa dijminê me bo me hemî êk e, bêguman Kurd jî bi min were di vê cengê de sedme bû geleka çêbûn ku em bi tenê neşên çi bikin belkî dibêtin Kurd wekû Kurd, pêşmerge wekû pêşmerge bi xeddin nezer ka Kurdê kî ji deverê bît yan pêşmergê kî ji layenê siyasî bîtin. Ev e bêguman tiştekî baş e. Van hevala îthare kir ez destê wan xweş dikim, destxweşiyê li wan dikim. Ez jî gihiştime vê qenaetê ku pêşmerge her pêşmerge ye. Êdî pêşmerge yê çi layen bît û yê kî ve bitin çi xemeka mezin nîne. Belê zor can e. Mamosta ser ragihandinê em bêjîn çend fer e yan em bêjîn ferz e û erg e ku dema rûdaneka hosa çêd bîtin ya rastgo bît êkser nav bi welatê xwe bêjîtin filan tişt çêbû. Nimûneyekê deyîne mamosta. Li Şingarê ev rûdane çêbû. Lê ez bawerê me Belku me geleka zanî, yanî demjimêra çêbûy, cenabê te çêtir şaraza ye, me hemiya zanî ku tiştekî çêbûy, lê hate gîrokirin. Tu dabêjî min çêbû, ez dabêjim ne weyne, tu ez dabêjim te çêbû, tu dabêjî ne wenîne. Boçî televzona, boçî ragihandinê xwe lê nekire xudan, erê eve em bêjîn tiştekê netewetî bû ku xwe lê nekete xudan, yan jî eve hindek tiştên dî li pişt bûn û heta vê gavê nehatiye aşkerakirin. Du xalê serekiyê heyîn. Xalek eve ye ku ceng çi cara bajêr saetekê di we de nayêne kontrolkirin. Yanî bo nimûne ez bêjim Tilkêfê yanî berî sê roja rêdanek wextê çêd bîtin çar pênc demjimêreka hema şertê de çêd bîtin. Piştî hingê layenek dê şikêt layenê dî dê pêşrewiyê ketin. Ev e wadihe cengê de û li hemî ciha jî. Her vê nimûnê bîne bijim bo xala duê ku hêza pêşmerge yan heta dezgehê ragihandinê yê bi hêvî ye ku di xîlalî sê çar demjimêreka de şikestina xwe bikete serkeftin û ev e jî çêbû. Yanî li Xetarê yan Bendava Mîsil yan hindek cihê dî ev e jî çêbû. Gîrokirina belavkirina xeberî li Şingarê tesewira min ev e bû. Yanî tu saet pêncî spêdê hêzeka nêzîk boy teqeya kirî, hinde xelkê derkeftî pêşmergey pêşrewiya lê kirî, careka dî hêzeka dî ya hatî, hindeka bajêr berda, hindeka ji rexekî dî ve teqe kir û pêşrewî kir. Yanî pênc şeş demjimêreka da rîdanê vekêşa. Ji ber hindê jî direng hate bêjim ragihandin. Ev e ji nihêniyê leşkerî ne. Ez hez dikim leşker bi xwe evî wî nûçeyê bidete deng bidete mîdyayê. Yanî bo nimûne hindek mîdyakar îhtîmala xerez dê pê heyn. Yanî dibîtin bo nimûne qenatê Ronahî wekî yê Kurdistan TV tenawila dengûbasî neket ya peyamî neketin. Kurdsat wekî bo nimûne Rodaw yan War tenawila xeberî neketin. Her êkî bêjim peyamnêrê dixwe û jêderê dixwe û heta dûmahiyê bi dest û lepê dixwe hebin. Ji ber hindê jî ez nabînim tiştekî gelekî mezin e. Yanî dê hingî. Tiştekê yê xirab zivrêt wekî me pêştir jî gotî eger pêzanîn eslen ya xelet bû. Eger me şikestin îna bît û me kiribîte serkeftin. Eger me serkeftin îna bît û dijminêt me wênêt şikestina me belav ken û ev e. Wî wextî tu dê piştî borîna çend fetreyeka kêm dê zanî ka ew pêzanîna direw çend kartêkirineka nerênî li ser wî layanê bi xwe diketin. Ji ber hindê jî me behsî wênêt fotoşop kir, îxbarêt bijim neyê dirust kir, îtîmad an bijim piştbestin li ser jêderêt bijim yêt lawaz an yêt ne cihê baweriyê kir. Ev êd henê ne dezgehêt ragihandinê paş dixin. Eger ne ma çi mişkîle ye yanî şer bijim serkeftine û şikestine ne li serkeftina em wisa mexrûr dibîn ku ê dibêjî dibêjîn me dijminê xwe şikand ne li şikestina jî em bêhêvî û bêewîdî dibîn. Ji ber hindê ez dibêjim mîdyakar lazim e rastiyê bigehînîtin. Wextê em lawaz bîn gelek asayiye re bigehînîtin wextê em ser dikevîn jî dîsa ya asa ye. Wextê tu bijim penabera tu rewşeka xirab de dibînî lazim e tu wê wê rewşê berçav key wextê em rizgar jî dikeyin û harîkariya jî digehînê dîsa ew jî bête bijim bibîte nûçeyek û madeyekî xeberî bihête ragihandin. Belê mamosta di van bûyeran de ragihandinê 40 em bêjîn wireya xelkî kir. Erê em geş kirîn û keyfa me îna berdewam yan jî em bêjîn ragihandinê wekî gelek dibêjin agirek berda bin pê me û me nezanî dê çi keyn. Belê. Medyayê 3-4-5 rojê di êkê de Belê. Bi rastî gelek gelek dewrê wê xirab bû. Belê. Gelek bijim tişt li nav xelkî belave kir ku bûte egerê tirsê, egerê berdana bajêr re, egerê berdana ya ya bijim wan cihêt ku ceng ya nêzîk. Medya gelek bijim cirf û şnişkekê ve wa jî bijim serederî diger rîdana kir ji netîcê nebûna şarezayiya medya cengê an medyakarê cengê wekî me behs kirî. Piştî hingî hêdî hêdî bi xwe de çûn, xelkî gelek şîret lê kirin, gelek gazinde jê kirin, gelek telefon bû çûn bernama de, mirovê şareza wekî li intervieweke wekî vê de rîniştin, heta nesihet li dezgehê medyayê bi xwe kirin. Hêdî hêdî baş bû roja pêncê şeşê hêr be, heta ev rûke rewşa medyayê gelek ferq e. Yanî bi tesewira min heta medya Facebook jî medya ye, Twitter jî medya ye, wekalet bijim yet ser kompûterê jî ev ê înternetê vekin ew jî medya ne, radyo medya ye. Ev ê henê hemiya rolekî silbî hebûye. Çunku gelek cara bi wê rêkê heta nihîniyet me derbas bûne layêdî û layêdî bi fajê werdigirt. Ev e yanî metirsiya di bêre de. Wekî wênê bijim şehîdê me belavet kirin, wênê şikestê me belavet kirin û me di înan û me wisa tesewir kir ku ev e em ê qenciyekê dikin. û ev xwe xirabiyeke gelek mezin bû me li miletîniya xwe dikir. Tesewira min rolê medyayê neyê baş bû di qonaxa êkê de. Piştî hingî hêdî hêdî rolê medyayê jî baştir lê hat û ez yaş min be wekû bijim medyakarek we be hêviya min e jî ku ev ev rojê bijim me me borî me dîtîn bibine îbretek pendek medya bi xwe de biçît. Hindek kongre bêne kirin, hindek rêniştinê berfireh werin em di halatê wisa de çi bikin. Xwedê neke sibahî ne ceng e, sibahî bîvelerzek e, baraneka mezin e, feyadanê çêket, sibahî yanî hindek nizûheka mezin a xelkî ye. Çunku hemî tişt wekî bijîn di ilmê xeybê de û hemî tişt jî meqûl e çê bibîtin. Yanî sibahî her bijim bargiraniyeka em toş bibînê êdî medya çawa teamilê biket. Heta ez ez gel hindê me meclisekê bilindê fedaiyata yê Kurdî çê bibîtin. Yanî KNN û Badînan û Kurdsat û Zagros û hemî bikevine bin xîveta wê. Meclisekê xubera çê bîtê îlamê. Yanî çi şerm tê de nîne. An her kenalek, her mueseseyek, her dezgehek bi xwe meclisekê şîretkara danît. Xas ev mirovêt berî me di medyayê de şolkirî, ev îlamî û medyakarê dikevin ku gelek serborrê hene herba Iraqê ya dîtî, herba bêjim ya ya irhabê ya bêjim noto notê heta noto duê sêyê ku bêjim li Misrê çêbûy ew ixtîlalatê alemiyê ku li alemê li Sovyeta kevin çêbûn ev ê ku şerê bêjim navxweyî dîtî li noto çarê heta noto heştê ev mirovê henê dişên gelek gelek harîkariya dezgehê îlamê ker. Yanî pişên bi rêka hindek kongira, bi rêka hindek rêniştina, bi rêka hindek dîdarê di vekiriyê mezin em şîn heta tewcîh û arasteya medyayê jî bijîn. Careka dî bê xîret xizmeta xelkê xwe de, şîna ku em zerarê li civakê xwe bikin, em mifa li civakê xwe bikin. Zor can e mamosta. Me di gelek em bêjîn şaşên TVyan de dît em bêjîn dabînî beramber dujminek hate kuştin yan hate birîndarkirin yan hate em bêjîn desteserkirin. Dabînî di ragihandinê de derkeft û wênê wî derkeft dirist. Erê evet yasayên rojnamevanî de em bêjîn yên cîhanî çend tişte çend rêk daye ku ev kare bête kirin erê ev e qedexe ye çimku di heman dem de belku ev nave jî evê ku dane ser dijminî dane ser xwe di heman dem de ew jî di wê rê de mezin bû ev e filan kesek me kuşt ev e filan kesek me destgîr kir me birîndar kir û heta dîmayê. Layê dî ku em bêjîn gropê tîroriyê DAIŞ e. Belê. Ewana ev tişte bi serahet û ne nûke, îhtîmale berî sê sala li Sûriyê û hindek cihê diyê kirî. Belê. Ev e bo hindê ye ku ev gropê tenê tirs û heybeta xwe berî leşkerê xwe an berî bêjim çetêt xwe birê kirin. Berî hêza xwe birê kir. Me Em welatîn, em hikmetîn, em muesesatîn, me qanûna mîdyaya hey, me destûrê hey. Naçibît em jî wekî wa bikin. Bi gorey qewanîn û yasayê dewletî naçibît ser û çavêt mirovê kuştî bêne derêxistin. Naçibît ew birîna wî ya bijim ya kîr an ya gelek mezin bi aşkirayî bête dîtin. Hinde wênê dîr yê ku îthbata kuştin yan jî girtin yan jî filana hedefî bikin. Ew têne belavkirin. Ev adî hemî derveyî yasayê cumhuriyet medyayê ye. Me me jî teqlîda wa kir ka çawa ew şehîdê me belav dikin, em jî kuştiyê wa belav dikin. Çawa girtiyê me belav dikin û me vêca xirabtir kir, me heta hinde tişt photoshop kirin, me heta hinde tişt saxte kirin, heta me hindek wênê kevin înan. Yanî bo nimûne xirabkirina mezarê Yûnis pêxemberî aleyhisselam li Mîsil. Bawer bike berî mezarê Yûnis pêxember bête peqandin li Mîsil, bi sê heyva me hindek teswîrê dîtîn ku DAIŞ, bûre ne sê heyva, du heyva, çiku nehî Huzeyranê hêr be wan Mîsila girtî, ji nehî Huzeyranê hêr be her rû da bînin miroveke derûnê vet xwe girtîn, yê çûye ser qebrekî da bijine ve DAIŞ in, yê çûne qebrê Înis pêxemberî. Ev e nizam kî ne çûne ser qebrê Înis pêxemberî. Yanî tu dê boçî vêkey wêneyeke li Somalê an jî li Tunisê an li Cezayîrê berî sîh salayê çêbûy an berî 15 salayê çêbûy tu dê înî evrûke li ser xwe wekî dibêjin keye mal sibahî dê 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 cumhurê me bêj te me heve çi dikir û heve çi digot. Rast e em ê herbeka nefsî gel dijminê xwe dikin. Bes rast nîne ku me rastgoya xwe ji dest nedaye. Ji ber hinde ez bijime te gelek cara wextê em xeberekî tîne xwarê dibîjine ve DAIŞ e yê qebrê Înis pêxemberî an Cercîsî an Nebî Şîtî an filanî li Mîsil tevcîr tê derkevit ne ew em ê rastgoya xwe di çavê cumhurê xwe de ji dest dê. Vê car rojnameyê me we bikin an televîzyonê me we bikin an her kî we biketin. Ev e xalek. Xala dî ev e ku nabît em teqlîda mirovê yê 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 fikir seqet bikin. Em vê gavê cuzekî ji mendoma dewliya cîhanê. Ka çawa Cezîre, çawa CNN, çawa Fox News wekî me gotî ev navê mezin, çawa BBC teamulê dike, lazim e qenewatê me jî wisa teamulê bike. Çawa rojname û govarê cîhaniyê xwedan qîmet, lazim e rojname û govarê me jî wisa teamulê bikin. Naçibî tu teqlîda mirovekî ji xwe kevintir û paşverotir û mutexeliftir bikî. Ji ber vê me em dê demokrasiyetê Arasteyê wê her dê bi rê ve bê. Bila xwe em delkê jî bikevîne jim cebhey û şerî. Naçibîtin sinûrêt me, şaperrêt me hind nizm bibin, êdî bêje em çavê cumhûrê xwe de, heta çavê dewrûberêt xwe de. Çimku nûke me bêt me nebêt, Sendîka Rojnamenivîsêt Kurdistanê ku em hemî endamîn tê de, em şanaziyê pê dikeyn, endamet Federasyona Dewlî de. Yanî ferqa mîdyakarekî Dihokî an yê Hewlêrî an yê Kerkîkî an yê jim yê Kurd nîne dil êkê Fransî an êkê Kenedî an êkê Brîtanî. Ji ber hindê em dê qiyema parêzîn û em wî astê nizm peyrew nakin. Zor can. Mamosta demê me gelekî kêm û maylê min divêt ez vê pisyarê ji cenabê te bikim. Girtin û an em bêjîn lawazkirina hêlên peywendiyê nimûne em dibêjîn Facebook û heta dîmayê û heta peywendiyên têlefonî çend kar tê kirina xwe kire ser derûnê xelkê ku nerênî. Bi Xwedê ev xwe karînerêt me yanî mustexdimêt Facebookê an bijim yê hema şebekatê tewasulê bi şiklekî giştî li Kurdistanê astê wê nizm bû û hind bi nizmî serederiya gel van bijim saytêt henêkirî Xwedanê bijim yê biryarê mecbûr kirin ku hindek cara vî Facebookî an vî Twitterî rawestînin. Li cîhanê yanî bo nimûne li Behreynê wan şerê di navbeyna Sunna û Şîa de an li Lubnanê an li Misrê an Tewratê dibêjin Bihara Erebî li Tûnisê û Lîbya wara xelkekî gelek ciwan teamula gel Facebookê û Twitterê kirî. Xelkekî re'ya çêkirî li ser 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 tiştekî yanî cumhur bête bête ser re'yekê dirust biketin dijî filan tiştê desthilatê. Heta li Tirkiya di întîxabata de di van ezmatê di borî de yanî Facebook û Twitter û ev tiştên hene yê dibûne sebeb ku tu re'yeka giştî di nav cumhurî de dijî xelelekê yan dijî lawaziyekê çêkey. Me li Kurdistanê bi rastî bi rastî karînerê van mewaqe'êt elektronî yê tewasulê gelek gelek teamuleka nizma kirî, gelek gelek nihêniyê di Kurdistanê de aşkera kirîn, gelek gelek yanî xiraba bi kar înay, heta ku mecbûr kirîn şerîke ev rike Aryafone yan nizanim ka çi ne zê ne filan e vê înternetê dene xelkê me, mewqe'êt Facebookê yên me hedef kirîn an hindek wexta hecib dikin. Yanî du roja sê roja berî Heyameka kêm girtibû, pişingê berdabe, pişingê girtebe. Şivê dî nebû, ev rike hebû. Eva henê hemî sebebê wê çi ye ku me neşiyaye em durist teamulê gel vê bikin. Eger ne, yanî li wêrê mewqih bo nimûne grop teamulê dikin. Dê gropekî çêkey îhtîmale 20,000 endamê tê de heyîn. Her 20,000 Dihokî ne, Hewlêrî ne, Silêmanî ne. Tu dê şê re'yê di nav 20,000 mirova de çêkey. Wextê tu çê şare'î jî dê milyoneka mirova wekî li Sahe Tehrîr li Misrê Bijim me tehdata da dîtî ev hemî kar têkirina wê bû. Me weko Kurd neşiyan faydê ji Facebookê bikin. Ji ber hindî jî ez gelim hindek ca bête girtin da dijminê me faydê jê neke. Zor zor cana mamîsta û rojnamevan Îsmaîl Tahir Cangîr zor zor spas bo te ku tu ev rûke mêvanê me bûyî te em mezin kirîn va peyvên pir biha. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmoyêka xeleka ev rûke ji bernamê heweya rojane êvara badînan. Te em û hîno rojeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.